Çêbûne niha. Ev salek em qetî xwe benqê nede. Telefonê wa. O qarê xwe heye. Ew jî çi sibê bibe min royê ew çi Kaça? Çendek berê çûm qertê xwe min jî bîr kiribû. Torvedê barqoteke heye. Wayeta çıkar. Têrê ser hesabê xwe otomatik o dikkat ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تماشا بخير حتى سيدا وري أسر وشاني إن شاء الله هناك كاري سيدا هبو مگو حتى سيدا وري أمي سر وشاني بن إن شاء الله برسي هبو كارم برسي خوب كن شاخي سيدا هتمي برسبا برسي وبدن إن شاء الله بالاخره و به vê yayînê parve bikin ji bo ku hevalê we jî werne vê yayînê û îstîfadê jê bibînin. Gelî temaşevanan bi xêra xwe vê weşana me zindî parve bikin ji hevalê xwe re ji bo ku hevalê we jî îstîfadê jê bînin. Hevalê Celal Xwedê xêra te jê binivîsê te yayîna me parve kir. Ser seraser çavar re hatin. Belê okey heram e. Çi sinetê qumarê guhere heram e. Gelî temaşevanan bi xêr hatin bi xêra xwe yayîna me biecimînin destê xwe li ekranê bixin ji bo ku heval me biecimînin û ji bo ku heval me bişopînin. Wê ana seyda were inşallah. Hinek karê seyda hebû çima me ho ser pera nelêzin. Wala qumar heram e û guneh e. Hevalên Celal Xwedê xêreta mezin kir te weşana me yê zindî parve kir. Em ji te re silafê xwe dişînin. Nurullah hevalên Nurullah. Tu bi xêr hatî ser çava hatî. Wê ana seyda werê. Belê okey qumar e çawa ne qumar e? Belê. Çima doma heram e? Heram e. Bila seyda werê inşallah bê çima heram e wê bersiva we bide. Bo ku ez seyda nînim ez nikarim bersiva pirsê bikim. Hevala me diya Xwedê xêra te mezin kir te weşana me parve kir bi xêra xwe. Wina hevalê me got hevalê şeva dikin. Yayına me parve kir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja û te de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Bila xêra we bê gelî temaşevana parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Ev hevalekî min bû beriya niha hevalê Ebdulselam ewî destpêka weşanê vekir. Belê Belê gelî temaşevana ev jî hevalekî me bû Ebdulselam. Aleyküm selam ser çavalê gelî temaşevana. Belê ev okey ew jî qumar e. Welew hûn ne li ser ti tiştî bilîzin ew kaxezk ew pelik. Ew pelkê qumarê weke kaxezkan e. Û ew okey evana heram e ku hûn va bilîzê. Û tu ser pera neleyzê dîsa heram e. Dewme çima heram e? Lewra İslamê gotiye neke tişta ku Xwedê û Pêxember got bê neke Ava bû heram. Heram ana qedexe, yasaq. Ana got dewlet ji te re bê filan tiştî neke. Ava êdî yasaq e. Got tu bikê dewlet wê te ceza kê. Rebbê alemê gava Xweda û pêxember tiştek got got filan tiştî bike tu mecbûrî bikê. Got bê neke tu mecbûrî nekê. Xweda Teala li ser devê pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam ji me re heram kiriye. Tefsir gayesiyle bu tefsir gayesiyle ziyade Kur'an kıraatlara Tefsir gayesiyle Belê gelî temaşevanan. İnterneta ma zayıfet be go cana wilo bicem de bisekine. Gay temaşana pirsê wiha bin. Bi kurxanekî min li xurbetiyê çêbûye jê re dua bikin. Xwe Teala wî salih bike inşallah muhafaza bike. Emrekî dirêj û salih inşallah bidiyê de xwe Teala alî kar bêje. Gelê temaşewana bi xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekranê bidin. Telîka xwe li ekrana telefonê bidin ji bo ku ev têkevê keşfetê de ser çavan hatin aleykum selam. Erê ser çavan ehlen we sehlen. Bêje Sûre Araf 86. Dibê ez berberim ez porê xelkê çizgî mizgiya dimê de ma çawa ye. Ya bi kêr nayê. Ev texlîtekî ev texlîtê jêkirina porê teşbîha bi kafira ye. Kêr nayê. Yani go deverna jêkê deverna jê nekê haram e guneh e. Erê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Furkan Şerq Odaları aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ev go suretê çenda? Suretê Suretê Araf 86. Golo pêlekê çi dibe? Suretê Araf 80 û çenda? Suretê Araf 86. Tam mêzê vê ma çiyam. İnsanekî ku ketî de zehf beyanî jê re çûbin, insanekî ku ketî dîrek tê ser ekrana wî jî ew jî dibîne yani. 54 sê da. Rûpel 86 û ayet 54. Ayeta 54 an ayeta 86. Ya 54 ayeti. Ya? Belê em ê ayeta suretê Araf suretê Araf ayeta 54 em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim dibe inna rabbakum Allah. Rabbê we Allah. Yani ji Allah pê bidbê got ti kesî dî em ji xwe re Rab qebûl nekin. Mana Rab çi ye? Yani ku em xuliqandine. Mana Rab çi ye? Yani ku em emr û fermanê wî li xwe qebûl bikin. Emr û fermana qanûn û nîzama ji me re çêkê. Firavnê Misrê digot çi? Digot ana rabbukumul a'la. Digot Rabbê we yê herî bilind û mezin digot ez im. Aha. Naxwe ji xeyrî Allah Teala hineke ku dawa Rabbîtî û îlahtiyê dikin hene. Mesela Firavun digot ez îlahê we me ez Rabbê we me. Yani ez ê emr û fermana li we bikim, ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Îdî xwe Teala di vir de dibêna inna rabbekum Allah, Rabbê we Allah e. Ew Allahê ku ellezî xeleqe semawatî wel ard fî sitteti eyamin. Ku erd û asîman di şeş roja de xuliqandiye û sümme stewa alel arş û çiwe li ser arşê xwe îstîwa kiriye. Yuxşî leylen nehar şevê bi ser royê de dike yani îdî şev kin dibe ro dirêj dibe. Yetlubuhu hasîsen hêdî hêdî piço piço lê digerê. Yani heta ku îdî ro dirêj dibe û şev kin dibin. Ve şemse vel qemere wen nucûma û roj û heyv û stêrk jî musexxeratin bi emrî a di bin emr û ferman û kontrola wî de ne. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah Teala tenê re ye. Wel emru û emirkirin û fermankirin jî ji wî tenê re ye. Deydî niha însanê niha dewletê niha yê dinyayê çi dikin? Dibê tamam çêkirin ji Allah re ye. Yani Xwedê erd û azman çêkiriye, Xwedê Teala me çêkiriye. Lê emirkirin lê emirkirin ji me re ye. Yani em ê emr û qanûn û fermana me çê bikin. Gelê temaşevana germa. Naxwa ev ayet dibê ela lehul xelq vel emru. Dibê hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah Teala tenê re ya. Û emirkirin jî ji wî tenê re ya. Yani heqê hakimiyetê heqê emirkirinê hey ji wî re ya. Hevalekî me de pirsek kiriya Dibê can em hot ser mêjê de xwe ji bîra dikê. An nizam ne min sê rekat kirina ne min çar rekat kirina. Yani min sê kirina lê ya çara etê de şubhe ma. Bila her tim xwe bi ya hindik bigirê. Bila her tim ya hindik xwe pê bigirê û yekê zêde. Bila yeke zêde bê û ne kêm bê. Dibên mêja şevê sinetê wê ji me re bêje ya tu bi şev rabê tu çil sineta bikê baş e. Gelê tema şevana em li civatekê ne. Li qusirê neme zî dengê civatê jî wela di ber me re tê. Lê tu ji nabê hema me got em ê والخمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Suretê nebe ayeta 33. Bavê wan yan de jî xalê wan. Û hê roj ne derketin bi ziman Divê ma ev hediye TikTokê ma çawan in? Ya heger tu bavêjê ji wî kesê ku tiştê fehş û çepal û pîs û bêedeb û bêheyayî tişta xêrî meşrû tişta ku îslamê ezin pê nedaya Tu ji wa kesê wilo bêedeb û bêheya re tu bavêjê tu jî şirîkê gunehê wî. Lewra bi wan hediya ew weşana wî dikeve keşfetê de. Temaşevanê wî zêde dibin. Yani mesela ve çiya hikmete ve çiya zan. Mesela zêde muxal Ne diyeceğim? Suretê nebe ayeta 33. Türkiye badden Emre bu emre feyna mübrimun ser babuka koyun. ne açıp seni babete Çin kodiye ser hazari. Devi vadı çavi vadı da. خدای بابا مثل یک کس خونه دیگه چی İnşallah ana. Mala Ramazan ser taz diye çavi vadı da. Devi vadı. Ne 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 az baş bir koyunum. میرو میرو Neyim ne açın? Emre میرو میرو شده دسته زاروک چی Gelê temaşevana suretê nebe ayeta 33 beriya wê jî çend ayet pê bi eleqedar em ê wa jî bêjin. سید هیا سید چی نبی Bismillahirrahmanirrahim. لیکن ما شد گیر جاری نیمته چند حب زاروک بهاولو Dibe inne lil muttaqina mefazen. Muhakkak ji insanê muttaqiya re serfirazî û kar û qezenç heye. Şu mesele Tukkat bine Muttaqî wanê ku teqwayî Allah Teala dikin yani emr û fermanê xwe Teala têne cih. Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. ne behlugat tu. Ha ji vanê wilo re serfirazî kar û qezenç heye ku ew çi ye? Hedaîqa bağ û bexça ve e'naben û tirh ve kewaibe etraben wan keçikê nûgihayê ku salê we hemû weke hev in. Yani behsa hûriyet kê. Ji wanan e ew hûriyê wilo nûgihayî û salê wa jî wek hev e. Yani yek jekê ne meztir e û yek jekê ne biçûktir e. Fêm bû? Etrabı salah mı yakin rast bejim. Erê. Mana kevabine. Ew û mêrê xwe di salê hev de ne, salê wa weke hev e. Surete Rahman. O mesele çi? Ji hevdû ne meztir in ne biçûktir in. Hemû weka yek şekil. Evana ev hûriyê cennetê nûgihayî weke keçika ku em ê bihê nû bi balixbûnê bikeve. Evanê wilo û salê we hemû weke hev xwe Teala didê va mutteqiya. Yani ji zilamê bawermendê mutteqî re ê ku di vê dünyayê de teqwayî kiribê di cennetê de ji wa re ev hûriyê wilo hene. Êdî ev pîrekê dünyayê wextê ku salih bin îman anî bin. İdî ew di cennetê de ji horiya jî çêtir û qîmettir û xweşiktir in. Ya ana ki bibla kêfa genca were û genc nezewcê û nikare naz destî nake. تعمل ده خوش كبير. Gelî temaşevana از عبادة اشتركم حتى Cima borsa helala. Wala borsa ne helala. لكن مقول بدا مقول وغير بيس Kam Nisa şest. دنگه بره پیرک مراجعه Ya pîreka xwe te berdabê heger carekê neqlekê di neqla te berdabê dikarê pêre bizewcê. Lê neqla siya jî neqla siya jî got te berdabê nema karê pêre bizewcê. Çû. Xelas. Ji Qiziltepe aleyküm selam. Diyor açıklamış ama ama ne careki berdi. Ya îdî berfirhiya wê mezena em hemîkî nikarin me wê mesela berdanê û dîse bêna em nikarin niha berfirehî ji we re bêjin. Êdî êgo jê re lazim bê serê wî de hatibê bila telefon bike bi telefonê di xweşik derdê xwe bêjê û em jê re bêjin. Yani ev mesela meseleka weke got tu herê textor nexweşîka got hewceyê tehlîla filîma û sed ameliyatê û tiştê wilo hebê bi telefonê ser lingat beza helme sağlık ocağiyê çê nabê bi telefonê kazê textorê ştexilin bila min tedawî bike ya wê bê were vê de tehlîlê te bigirim êdî em mesele jî halo di telefonê de çê nabê di canlı yayınê de ancak til me bigerê û îdam xweşik ji te re bêjin. Ya mevlûd di Qur'anê de nîne. Yani em mevlûda ku halom dixwînin. Lê belê mevlûd ne tiştekî ziddî İslamê ye. Ne tiştekî heram û guneh e. Mevlûd mana wê çi ye? Tu behsa exlaq û tebiyatê pêxember bike, hinek wesfî wî şemailê wî tu bêjê ê ma tiştekî heram e. Nexêr. Bitcoin belê ev Bitcoin haram e. Mesela Bitcoin perekî texlîdekî qumarê ye. Ew jî texlîdekî faîzê ye. Ez ji te re bêjim perekî xiyalî ye. Haram e guneh e. Şu. Telefonda. Aleyküm selam. Belê çixare jî vexwarina çixarê jî haram e guneh e. Çi qat tiştê ku zerarê bide bedena însanî û zerarê bide malê însanî haram e. Ayet me dî got. Surete Nisa ayeta şêstî. Ka mêzênin bêma di wir de Rabbê alemê çi ji me re dibêje. Ya müjde naxweş. Bismillahirrahmanirrahim. Surete Nisa ayeta şêstî gelê temaşevan guhê xwe baş bidinê de. Ayeteke zaf balkêş e. Dibe ya Muhammed elem tera. Ma qey tu namêzênî. إلى الذين وان كسي زعم يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. ما تلي نامێزێنێ يا محمد. وانێ گو ئیدعا دکن دبێ me îman aniya bi wê kitaba ku ji te re hatî got Qur'ana û bi wa kitabê ku beriya te hatiye me îman bi aniya. Ya ma tu li wan namêzênê. Yuridûne en yetehakemû ile tağûtî. Dixwazin ku herin cem tağûtî bibin mehkeme bibin. Yani tağûtî ji xwe re bikine hakim. Hal hal وقد أمروا أن يكفروا به. Emr û ferman li wan hatiye kirin ku bi tağûtî kafir bibin. Mesela Rabbê alemê emir kiriye gotiye bi tağût kafir bibin yani tağûtê red û inkar bikin. Evanê wilo diçin tağûtî ji xwe re dikine hakim. Em mesele li ser çi bû ev ayet li ser çi nazil bû gelî temaşevana? Yekî Yehûdî û yekî munafiq li ser meseleyekê daweke wa xirûcireke wa çêbû. Ya her du jî kafirin. Lê evê munafiq bi devê xwe dibê ez Müslüman im. Xwe kiriye şekl û şemalê İslamê de lê ew jî di nava xwe de kafir e. Êdî evê Yehûdiyê yê ku eşkere eşkere kafir e. Ew dibê em ê hene ba Muhammed bila ew me jev safîkê mehkeme bibin. Evê mûnafiq goya yanî dibê min îman aniye bi Qur'anê û kitabê beriya Qur'anê Tewrat û Încîlê. Ew dibê na wela me çine ba alimekî Yehûdiya heye bi em ê bine çine cem wî. Êdî Xwe Teala ayet nazil kir goya Muhammed tu namêzênî wayê got dibê em me îman aniye bi kitaba te û ya beriya te me îman aniye. Radibin diçin ba taxûtî mehkeme dibin û digel ku me emrê wa kiriye ku bi taxûtî kafir bibin. Naxwe însanekî çiqa bê min îman bi Qur'anê aniye jî bê ez Musliman im jî wexta ku mehkema İslamê wê de hebe mehkema İslamê qebûl nekê û qîma xwe bi mehkema taxûtî bênê ew dibe kafir. Belê. Ve yuridu şeytanu en yuzillahum zalalan be'iden şeytan dixwaze ku wa bi timamî ji rê derxê. Ve îza qîle lehum wextê ku ji wan munafiqa re tê gotin hayr tealew îla ma enzelallahu ve îla resulî werne bal tişta ku Xwedê şandiye werne bal Resulê wî ve bila Xwedê û pêxember wa mehkeme bikin. Raeytel munafiqîne yesuddûne anke sudûden. Tu dimêzênî ku munafiq berê xwe ji te diguherînin. Naxwe ê ku çi qab devê xwe bê ez Musliman im jî mehkema İslamê qebûl neke ew munafiq e. Ew berê xwe ji İslamê dicivînin. Gelî temaşevan û qusirê nemêzin em civatekê ne. Di civatê de cama me got kamê weşana zindî vekin. Yani tu bikê nekê di civatê de wê deng jî werê. Havalê Recep ji bismillah aleykum selam ser çavar ehlen ve sehlen. Gelî temaşevan bi xêra xwe parve bikin. Yani paylaşma bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Erê. Ya ev hevalê hevalê alan tu dê behsa oxiya bika. Ya wala cara dî jî te gotibû min fêm nekiriya. Oxî. Behsa oxiya bika. Ez nizanim oxî çi ye ya. Ê ka bi Tirkî binivîsêne. Hevalê alan. Oxî. Ez nizanim oxî çi ye yanî. Hevalê Eymen ji Batmanê ser çava ehlen ve sehlen aleykum selam hevalê Mêrdînî. Ya belê kîn o kîn û buxdê oxî. Hoxî yani di behsa horiya dike gelo. Hoxî. Îdî vê neqlê de gotiye hoxî. Hoxî nizan nizan hoxî jî çi ye? Ez bê belkî tu behsa horiya dike nizanim. Nivîsa ta xelet e yani tu xelet dinivîsênî Kurdiya ta ha gotiye horî. Tamam. Ha gotiye horî. Mesela her du carê dî te xelet nivîsandibû min loma fêm nedikir. Tamam horî. Ya horî pîrekine ku Xwedê Teala di cennetê de hazir kirine. Yani nav ji xênî pîrekê dunyayê. Pîrekê ku di cennetê de ne Xwedê Teala wa çêkiriya beriya mêrê wan ti kesî dest nedaye wan. Ne cin ne ins. Got Xwedê Teala êdî di cennetê de ew pîrek Ew pîrek bêdane kîjan ebdê xwe yî Musliman beriya mêrê wan ti kesî dest nedaye wan. Ne cina û ne însana. Her zilamekî û horiyê wî ji wî re ne. Ji ti kesî dî re dest nadî da. Û van horiya, horî mana hûril eyn. Yani çavê wa girin, reşayiya çavê wa tam reşa û spîtayiya çavê wa tam spîna. A wilo xweşik in Xweşkatîka êdî mû nikarî xiyal jî bikê. Lê belê pîrekê dinyayê ku îman anîn û çûne cenetê ew ê ji horiya jî bi qîmettir û xweşiktir bikin. Aha. Û van horiya ew pîrekê cenetê û yê vê dinyayê jî ku çûne cenetê her tim qîz in. Her tim qîz in yanî ti carî ji qîzanî nakevin. Belê hûril eyn yanî çavgir in û spîtaya çavê we tam spî ye û reşaya çavê we tam reş e. Erê. Kur'an ji me re Kur'an tarîf dike, hedîs tarîf dikin. Ê ca bi hûrî wê çiqas bin, ew wî di Xwedê zanê. Belkî ji li gorî xêrê wî û îxlasa wî û emelê wî, belkî bi hezara bi milyona jî Xwe Teala bidiyê da. Êdî gelek axleba însanê ku wilo henekê xwe bi Îslamê dikin, êdî ma êdî ji zilama re horî hena, ma êdî ji pîreka re çi hena? Yaw ji pîrekeyê misilman re dîsa û mêrê wa yê dinyayê, ev zilamê dinyayê ku mêrê wa hebe li vê dinyayê dîsa ew mêrê wa di cenetê de mêrê jin û mêrê hev in. Heger pîrekeke li vê dinyayê nezewicî bê, wê Xwe Teala dîsa di cenetê de bide ebdekî xwe yî ehlê îmanê misilman. Yanî ew pîrek bê mêr di cenetê de namênê. Ne ku ji wa pîrekê dinyayê re jî Xwe Teala di cenetê de hinek zilam hazir kirine nexêr, wilo nîna. Rabîte çi ya? Ya rabîte ne tiştekî baş e. Got bê tê ev zikir cana mirîdê şêxa dibê rabîta şêx bikin. Wilo şêx wilo cilikê ta bijine ser serê xwe û hinekî şêx tefekur dikin ev ya xelet e. Ya tê çima şêx tefekur bikê? Quranê tefekur bike. Allah Teala tefekur bike. Çima tê şêxê xwe yenê ber çavê xwe? Yani şêxê te jî insanekî weke te ya. Ya şêx wezîfa şêxa çi ku İslamê ji me re bêjin. Şêx mane yanî alim. Ya heger ilmî wî heye bila İslamê helal û haram ji millet re bêjê. Yani wekî dî tu wezîfeke diye şêx nîne yanî. Yani gelî temaşevana xeyra xwe parve bikin. Erê ya got du jinê wî hebin, çar jinê wî hebin, ew jinê wî yê vê dinyayê dîsa roja qiyametê got misilman min her du çûne cenetê dîsa jinê wî ne, horiyê wî ne. Erê ya kîn yanî neyartî di navbera misilmana de tiştekî pîs e, gunehekî mezin e. Ew jî nexweşiyeke qelb e. Divê mo kîn û buxdê bi hevdû re neke gelê temaşevana. Erê. Divê ga deq laşê mo hebin dewme hebê mal mêja mo çê dibe çê nabê. Belê li mêj çê dibê. Lê welew li mêj çê bibe jî dîsa guneha ku mo wa deqa bi laşê xwe ve bikê. İnsanekî ku bi xwe ve kiribê bila tobe bike. Heger mimkun bê jê bibê paqij bike bila jê bibê. Wextê ku jê neçê jî tu guneh jê re nîna. Erê li mêj di wê dewmê de dibe ne got nabe. Lê gunehekî mezin e. Yani guneh ew jî. Belê gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin, jewarê xwe re bişênin û telîka xwe li ekranê bidin. A kemaçe herama ev aletê muzîkê dahol û zirne û tembûr û hûn nav çi evane hemû herama. Ya qismetê kêm û zêda hemû tişt qedera xwe teala ya. Rabbê alemê dibê xwe yê mulk ez im. Ez mulk kêm dikim zêde didimê da esil ez im yanî. Malikül mülk Malikê mülk ew a. Kêm bidê, zêde bidê esil xwe teala ya. Gelî temaşevana tağut çi ya? Tê divê ayeta suretê Nîsa ayeta şêstî de behsa tağutî kir. Got bi tağutî bibin kafir. Û suretê Beqere ayeta 256 a di wir de jî dibe bi tağutî bibine kafir. Mana tağut çi ya? Ji xeyrî Allah Teala ew kesê go qanûna Allah Teala vê şerîetê vê Qur'anê qebûl neke û zidî qanûna Xwedê qanûn û nîzamekê anayasakê ji insana re çêke û berê wa insana bide wê qanûnê Ew dibe tağut. Yani di kufrê de hed derbas kiriya. Dibe ku em wî tağutê red bikin em înkar bikin. Erê. Gelê temaşevanan. Kelîma şehadetê gelek cara temaşevanê me gotêne ser Em ji wan kelîma şehadetê dipirsin, em dibê ka mana kelîma şehadetê bibêjin. Zafê millet nizanin. Em ê tekrar bikin dîsa. Hoca böyle yapıyorsa cahiller ne yapsın? Ya guhê xwe qul bike û guhark nêxîde. Na ne guneha. Hazir e. Kêlîka xwest wê guharkê xîde. Kêlîka nexwest guhar nayêxîde. Dibe yekî min hayê nexweş e jê re xizmetê dikim. Xêreke zaf mezin e baş e. Qenc e. Xizmetê jê re bike. Nexêr ji zilama re guhar kêr nayê. Zilam nikarî guhar ke têxê guhê xwe de. Ya mese til şirketekê dişixulê, til deverekê nişantiyekê dişixulê heyva Ramazanê de hema hesêbeka îş wê heyvê bi dest te neket. Were mala xwe rûna û rojiya xwe bigira. Ya ne di Ramazanê de jî bê carna îş bi dest min du meha sê meha çar meha moyîn malê rojî bi dest îş bi dest min nakeve. Ê ma tu ji nêza dimirê nexêr. Hema hesêbeka wê mehê de jî Şirketa te hate girtin û xwediyê şirketê tu ji îş derxistî wê çawa bê? Erê. Tu mecbûrî rojiya xwe bigirî. Erê, erê. Divê kitêb çi ye? Ez nizanim. Kitêb? Kitap mana kitab in yanî. Ne ew ne mana lexewî dipirsî. Ya kitaba Allah Teala heye ku Qur'an e. Û ji xênî kitaba Allah Teala kitabê dî jî hene. Lê kitaba herî rast kitaba Allah Teala ye. Erê. Çima zêr ji bo zilêm haram feyda? Guhar. Ha. Zêr çima haram e ji bo ku Xwedê pêxember gotiye nekin. Erê. Dibe rojê qemyarek hawiç ez paket dikim ji bo rojê. Erê ya wala divê gotrojîya xwe bigirê. Ha divê gotrojî bigirê. Ama o kişiler ne godi paylaşan yine. Ya zilam li keçika mêzênê keçik li zilama mêzênê herama guneha. Rabbê alemê di suretê Nur ayeta sih ye sih sih yekê de dibêje ya Muhammed ji zilamê bawermend dare bêje bila çavê xwe bigirin. Û ji pîrekê bawermend dare jî bêje bila çavê xwe bigirin. Namûsa xwe biparêzin nêzîkî zinayê nebin. Herama gunah. Ê zina çilo çêdibe? Ewil bi mêzandinê, hevdîtinê, bi xeberdanê, bi destdan, tenêmayîn hindo hindo êdî zina çêdibe. Pîrekan got bi hemle bê yan şîr bidê zarokan xwe dikarê rojî negirê. Yani ruhsat fit û jê re heye ku rojî negirê. Nexweşî tirsa wê ser zayıfkirinê. Erê. Hega tirsa wê ji wê bê ji bo xwe bê ez rojî nagirim. Heya min zarokê min nîne min ne tij zaroka xwe ya. Ji bo ku zera nekê min. Ew ê hingî qezayê xwe bikê lê kefaret nadê. Lê got bê ji bo zaroka xwe ez rojî nagirim. Hingî wê qeza jî kê wê kefaretê xwe jî bidê. Divê zarokê me çê nabin mam çi bikin? Ha hûn ê çi bikin? Dua bikin ji xwe re û herin tedawî bibin û ji Xwedê bixwazin. De ku Xwedê xwest wê bidê û ku Xwedê nexwestibê em çi jî bikin Xwedê Teala nadê. Ya Müslüman tiştekin, İslam tişteka. İslam nabêje zulmê ti kesî bike. Qanûna Allah Teala, Quran û hedîs dînî İslamê nabêje zulmê ti kesî bikin. Lê yekî dibê ez Müslüman im mesela navê wî Müslüman e lê tî wî İslamê peve nîna. Ew zulmê bike sûc sûncê wî ya. Em Müslüman navê me Müslüman e. Ê Müslüman Muslimantî dibê Iraqê jî nevexwin. Ê di nav Muslimanan de Iraq heye. Müslümanetî dibe İslam dibêje dibê zina jî nekin. Ê dina Müslüman de zina jî heye. Ê masûncî İslamê ye. İslam dibê zulmê nekin. Ê Müslüman zulmê dikin. Ev ne suncê İslamê, suncê wî Müslümanî ye. Yani ser navê İslamê zulmê bike ne suncê İslamê ye. Ew Müslümanekî sixte ye. Ê ma çi bikin? Ma got pîrekê ji xwe re bi pira bikirê û mo nîkah nekê mo dikarê pê re Nexêr ya pîrekekê tu bêzê pera kirim ê zina ye ê ji xwe zina jî kerxane wilo ye. Goştê pîrekê difiroşin, bedena pîrekê difiroşin. Ev kerxane çi dike? Dewletê dünyayê de hemû kerxane hene. Pîrekê difiroşin. Bedena ser bedena wê pera qezenç dike û vergiyê qezenç dike. Wa sîxurtelî dikin. Esker û polîsê xwe dêne ber deriyê wa bê bila nobetê li wa bigirin rehet rehet ji me re bişixulin. Herama guneha. Bê nîkaha dînî têkilî çênabê. Wala hevalê Mezopotamya rojiya xwe bigire. Ya revane tiştekî kir. Revane tiştekî kir. Ya tamam çê dibe nîkah. Li ser mezhebê Henîfiya bê zina bavê jî çê dibe. Lê belê tiştekî kir. Revandin heta direvênê ewqa guneh pê re têne çêkirin. Ya hina reş ji zilama re jî guneha û ji pîreka re jî guneha. Fêm bû? Zaroka got nû çê bibe bê ma çima Quranê dene ber serê wê. Ê baş e bila her kêlîk ji heqa Quran bi mihore bê. Yanî ji bo hifz û sitarê qence baş e. Baş e yanî ne farz e. Lê belê baş e tu zirara wê nîne. Zamanê pêxemberê me da ji bazara pîrek ji xwe re kirîna. Nexêr tu carî pîrek ji xwe re nekirîne. Ha kola bi vî şiklî. Wate got Müslüman û kafir bi hev re herbê bikin. Müslüman û kafir herba kafira Müslümana çêbû. Hingî Müslüman zafer Xwedê zaferê bidê Müslümana. Cana jî kafir bi ser dikevin. Xwedê Teala zaferê bidê Müslümana ew eskerê kafira dibine esîr dibine ebd û kole ji Müslümana re. Ha wa ebdê xwe karin bifiroşin. Karin minnetekê li wa bikin bela jî wa berdin. Pîrekê wa dibine kole ji Müslümana re. Ha. Ya çi mesele ya? A 25 sala a zewcandîne jin û mêr. Niha êdî mêrik ji min re dibêje dibê berê tu bi yekî re baz dayê. Ê tamam wele wilo jî be êdî çi qewmî? Ya wana tobe kiriye ana helaniya te ye jina te ye. Êdî çi qewmî? Yani serê kêlîkê bidê rwê wê bidê rwê wê ya welew însan zina jî kir bê piştî ku tewbe kir xwe teala efû dike. Ya dewme destmêj pê çê dibê. Ya ev pere TikTokê heger tu tiştê fehş û çepal û pîs bêjê tişta heram û guneh tu tê de bêjê ew pera ê ku ji te re jî dişênin heram e û ji wî re jî û ji te re jî guneh e. Lê wextê ku tişta qenc û baş dibêjê ew pere ne heram in. Divê birayê min nayê mêja cim'ê ma çi bikim? Ya ka ji bo çi nayê divê ku em wê dirê zanibin çima naçin mêja înê? Yani ji xwe li mêj nake, ji li mêjê adize, ji camiyê adize, mesela wî çi ye, derdê wî çi ye? Yan dibê camiyê de siyaset heye, gelo derd çi ye em wê dê nizanin. Erê ev sanal para ev bitcoin falan bêvan hemû heram. Na wala perê haram bê ku mo jê biravê. Xwe Teala ewlada salih bide te jî û çi qayê ku ew zarokê wa tunin û yê ku hene jî Xwe Teala wan salih bike û Xwe Teala ewlada salih bide hemû kesî inşallah. Ev dibê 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 birayê min min fêm nekir behsa birayê xwe û pîreka xwe wa dibê wala min fêm nekir. Ya baş e te xwe elman yê Qur'anê baş e qenc e. Ha li ba yekê jî bixwîne deqine xeletiyê te hebin. Xeletiyê te rast bike baş e. Programê Play Store derî ne? Nabêj bo ew ya dî heye wiha vê qebûl nekir. Nexêr kes bi cinan re nazewicê. Ya cin alema wa buar alema wa veqetandiye me veqetandiye eleqa me wa şev tune. Hevalê Swêrekê aleykum selam ser çavara Xuda ji te razî bê. Bi malmêjayînê ferza an ne belê wextê ku şert û şurûtê wê li cih bin ferz e çima ne ferz e? Belê faiz gunehekî mezin e. Herba bi Xuda û pêxember re ye. Divê diya min hema xebera me dike ya ana ne baş e ne qenc e ku dê û bav xebera bi zarokê xwe bikin yan zar û xebera bi dê bavê xwe bikin. Lê welew dê bav va xebera bikin jî dan gunehê wa ji warê ye. Win buara xweş derbas bikin. Ne gotê bê wela diya min bavê min xebera bi min dike ez jî ez ê weke wa buare kim çênabê. Tu mecbûrî îdare bikî. Ji wan re qenc û baş bê. Min fêm nekir ev moderatora me Zeyneb pirsek kiriya divê te cewaba min neda me me pirsa te me nedîtiye ka dîsa binivîsêne bi xêra xwe. Zaten işe Müslüm daim tiştekî ne vajî. Tiştekî taj derî dernakeve. Dibê malbat herê plajê ma çawa ye? Ya malbat hene plajê di nav wa zilam û pîreke rût û tazî ji xwe heram. Hene devereke dûr ku kes wan nabînê ê ya wan e xwe û bira. Ya xwe û bira bin gava Cilê wan a rût û tazî bin dîsa bira û xweh jî ji pêr hevdû va wan cilê vekirî dîsa heram a. Yan dê ji pêr zarokê xwe va bi wan cilê teng ser kabokê ra ya dîsa heram a. Ancak jin û mêr bin a bi tenê bên ku kes wan nebînê. Lê wela vî zemanî mo dîsa ewle nebê. Te bê qey kes li wan de nîne belkî ji dûr ve ev qemera hena hinek qemera qeyd kirin. Ya şêx alim ya şêx jî mana alim e yanî şêx kelîmeke bi erebî mana rîspî ew ê mezin ew ê ku alim ya ana Camî mala Allah Teala ye. Dibê ku di mala Xwedê de ji qanûna Xwedê pê ve ti qanûnê beşerî newê gotin. Ji siyaseta îslamî yanî ya Quranê pê ve siyaseta layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê newê kirin. Wextê ku werê kirin ew di ne mala Xwedê. Û xilas. Erê, malum ne? Erê, Wala wilo ya va Diyanet xwe jî gotiye wilo ya. Diyanet jî fetwa daye gotiye neçe camê mescid dîrara. Ha wala. Ha مكتبة شام بدون انترنت. Dibê pîrek bela xwe ji zilama navekin ya zilamê pîs hene pîrekê pîs hene. Zilamê pîs li pîrekê pîs digerin. Pîrekê pîs li zilamê pîs dikin. Hevalê Xeyredîn Xwedê ji te razî bê. Ha vên ha Diyanet dibêje. Diyanet nav nabê niha. Ê ka naxwe behsê İşîdin elindeki mescidlere gidilmesi. Na vallahi bahsa Na vallahi seyda. Evet daha işte ilgilidir Diyaneti. Mesela yayınlamış olduğu kitapta kendi camilerini Di navan mêjê de yek bibaweşkê tişt nabê, mêja wî betal nabê. Heta karibê devê xwe ser heve bidê yan destê xwe dêne ser devê xwe. Yani Diyanet o kadar ahmak. Tam ahmak. Tabii. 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 Bahsa istismar etkin vedir. Tamam istismar etkin. Ço midyatê ba keşe kaxız çêkirine heram e guneh e yaw. Ya Müslüman çawa herê cem keşê filaha bê ka nivîşta ji me re çêke yaw. Bir mescit inşa edilmesi Heram e guneh e. ve Müslümanlar arasında ayrımcılık oluşturulması din istismarı Dibê min Kur'an xwend yekî ji min re gotiye got tu fêm neke çê nabe nexê newlo ye. olarak adlandırılmak. Tu mana wê nizanibê jî xwendina Kur'anê xêr e xwe bielmê neda. Mana ayette sadık gotiya bir de zararlı faaliyetlerde bulunmak. Küfre yardım etmek. Ev cami aligale küfür etmiş. Müminler arasında ayrılık sokmak. Ya çavê min hod malê xelkê de bê tiştekî pîs e. Ya bê Xwedê Teala çi Xwedê Teala bê çi dam hod bê gum hod rizqê xwe bi nasîbê xwe razî bê. Baba fıtra xistene deno. Ayrılık sokmak için ve öteden beri... Ne xêr ez ne qedrolî me elhamdülillah ez ne girêdayiyê bi ti devera me me. Malayê qedrolî mecbûr e weke dewletê biştexilê. Malayê partiya û cemaeta mecbûr e weke wa biştexilê. Êdî elhamdülillah ez ne malayê ti dereve me. Ez bi serê xwe me elhamdülillah. Ez malayê İslamê me. Ha, ya. Ana dibêje Jiyan hakere dibêje aynı o mescid diyorara hingiya. Ev cami jî ne ev cami ya. Di derheqê işî dê wana de dibêje. Xwedê Teala ewlada salih bide we inşallah. Tê işî dê basire mescid camî ji xwe re kiribûne iş heqeten kiribûn. Yani di wê qoniyê de êdî dev tavê jî tênê vê meselê kuramê min jî Ya mo İncîlê bixwînê mo ji dîn dernakeve. min jî dibêje yani Lê got İslamê baş nizanibê te Kur'an hê te fêm nekiriye te nexwendibê te dînê xwe İslama xwe Kur'an û hedîs te neelmî bê da te ewil rajî İncîlê tê bêqe ya rast a. di wê qoniyê de Tê êdî wê rast wa tiştê xeletê serê xwe da ew xeletî serê te êdî dernakevin. Lê got heya te ji dînê te hebê ka bixwîne bê ma çi dibêjî. Tu wa tiştê te de gedî bawer neke lewra ew İncîl û Tewrata niha ne ya orijînala Xwedê Teala ya. Ya sixteyê got pê lîstine xira kirina. Valla ne xwara dibêje. Ya zergê fenak vana wê sitti swarê Rast wala min civatekê na gelê temaşevan loma deng tê. El qusirê nemêzên civat jî ji xwe re diştexilê. Bakın terrem ne gidin de xwada. Ser xêrê bê dê û bavê min çûne hecê di cara dixewin de dîtime ser xêrê bê inşallah. Direkt batonê çekin ha. Bu ez ew nakim sanê ana wê diswarê arî min ez ana jê re bêjim. Ya tu cem fillaha şixulê ne herama ew îşê got dikê ma çi ya? Heke îşekî heram tu bike herama. Welo tu li ba Müslümanekî jî bê tu îşê heram bike guneha. Ez wê şere Na na kitaba wê em goyê basmış Her ya. camiyê her camiyê her camiyê nexebin qadê kategoriyê. Ya pîreka bi hemna hinê li serê xwe bidê tişt nabê. Yani vê nexebin bi vî şeklî îro mesela Şort, mo şortal xwe kê zilam şortal xwe bikin. Şort ne weke bêcima qapiyan. Şortal Ya û nabera kabok û navikê bila xuya neke. Ya hema dîsa tiştekî nexweşika. Erê ne herama. Nabera ka ana go bin kabokê re bê tişt nabê. Ana mesela tey Türkiye şu Afrinê. Afrinê memleketê kê Suriye. Yani ev zilam şortekî xwe dike paqî wî hemû dî mesela yani pîrek dibînin ne tiştekî xweş û spihiya. Ana kê ya? Ê kê vê nefsa. Ana mesela vî welatî ev devlet mesela bu çi şart? Belê bi atlet li mêj çê dibe. Yani zilam. Ewretê zilam nabera kabok û awî û navika wî ye. Nabera kabok û navikê bila xuya neke ev deverê dî xuya bikin jî nimêja wî çêdibê. Vê grûbê erdê min mesela vê derê ji min bistênê lê got ev ê herê mesela vê bistênê û ji xwe re heqiyê bibînê û ê weke min û te jî di camiya xwe de mesela Ha gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja îro temaşevanê me çima naçina ser sedî. Aha. Ka hêdî em çawa bikin? Jê bistênê. Ez açık nabêjim ez te re dibêjim ki Alê alê. Na na te fam dikir ji xwe zaten kesî ewî tê de tune. Ev êya dikeve nakeve binê wê kategoriyê de. Qersiyê nake. Ez ji xwe fêm nakim gelê hevala. Ev dikeve binê wê kategoriyê. Mesele çi ye? Gergî têlaniya gergî. Na, Mesela jê têl kirin. Gergî nabe ji ortayê ji bo ku nekevin. Veya xwe ser de neçe netewê ewa spî. Oğlum o şey tipi böyle jî binê wê de. Wala qusirê nemêzên ez ez çi navê wê mana xewna nizanim gelê temaşevanan. İşte wê bağlama têliya qalina me duê derê de. Ne çelîke normal Ya ez bêjim çi te bêjî çi. Te fêm nekirin te çima berê xwe da min û te çima goy. Ez me berê xwe nadime te. Ew te çi kir te şahad berê xwe da. Hevalê Muhammed Arslan min fêm nekin. Ya ana por tu deverna rût bikê û deverna bihêlê ez ê vê de hemûkî rût dikin û vê de dihêlin. Ewilo bi kêr nayê. Pêxemberê me aleyhi selam yad bê hemîkî jêkin yad bê hemîkî berdin. Alo. İnsanekî ku vî ewîtî bike gorî mesela navê çi te herê îro te ez min heqsizî kir. Tamam kir? Min heqsizî kir. Tu jî wê Ya heqsiziya min mesul Müslüman cîranekî wî fila hebê bi hev re bişuxulin hevatiyê bi hev dûre bikin ne guneha. Lê wa bike serok û mezin ji xwe re. Ha ew guneha. Bila serdana wa herê serdana wa bila alîkariyê bare bike bila nexweşiyê wa çêbû bila herê serdana nexweşiyê wa îşek çêbû bila arî wa bike qenciyê cîran û cîran ji hev dûre bikin ne guneha. Lê wekî dî guneha. Elbette min batahan de hene sîda. Emê bênim ola. Ê te hene? Yekî mihaya zê. Zanî bu Ferhat. Hana cem te sîda. Kî jûr jî tamam. Çend direk te zanî Ya ev qatilin bankası nizam wala qatilin bank ama ya baş. Ev banka hemî wek hebin. Ev banka hemî wek hebin. Ya baş mewqe ji wa dûr bike. Xwedê sîstema va banka ana dewlet ji bo ku hemû xeyrî îslamî ne bankê wan jî sîstem weke hev dişixulê. Mala Xelîl çûbû kongreya HDP'ê dî. Bu HDP Mala Xelîl bu HDP din alimleriyle görüştü. Acı Safa peşiye de Öyle Mala gorî xwe birbûn. Hatta Ankara jî çûbû. Têjim ew bû yani çi ka Ferhat tarafından bacı Ya bê dest limêj limêj çê nabe. Kî Mala Xelîl? Bu da iki kere var lazım. Çi bavki bi. Ji xeyrî elhemdu tu ayetê ferz nîn yanî di Kur'an di limêjê de Fatiha ferz e û tehiyatu ferz e. Ev tiştê dî ne ferz in. Arê ji bo malê dünyayê mo îmana xwe bavêje gunehekî mezin e yanî însan îmanê bavê ji xwe jî bêîman dibî. Îdî mesele çi ye divê ku were gotin xweşik. Têjim awa. Awa ya o cübî meşhur e çünkü. Arê rast e. Yani Müslüman divê ku filah û Yahudiya ji xwe re neke serok û mezin. Wa neke serok û mezin û yöneticî ji xwe re. Neke dost û samîmî, sirdaş. Lê belê tu ji wan re hevaltiyê dikê bike yanî. Qelen harama. Têjim ew xwe ya. Tabii. Ya ser mêjê da baş ber te çû destmêja te şikest. Muaviye tarzı bir Êdî çipka ew li bêvila xwe bigira û derkeva. Hazreti Muawiye. Yani weke ku bê xwîn ji bêvila min hat ez ê derkevim ji bo xwînên mêja min betal bû. Yani gotiya Muaviye tarzı bir iktidar. Münavî sonucu. Ev gote çûna başlıkê wan e. Gotiye HDP din alimleriyle bir araya geldi. Muaviye tarzı bir iktidar ortaya çıkmıştır. HDP İslam'ın demokratik değerleri üzerine kurulu yönlerinin hiçe sayılması karşısında net bir tavra sahip ahlaki bir çizgide duran yegane partidir. Çıka var ya. Ya dibê pîrka min nexweş a nikarin mêj bikê ma çawa ye. Ya insanek gos hişê wî li serê wî bê aqlî û serê wî bê mecbûr e li mêja xwe bikê. Yani bi çi hawayî bê wê li mêja xwe kê. Rûniştî bê, gerkirî bê, dirêjkirî bê bi her hawayî wê li mêja xwe kê. Qeweta wî çilo pê bikeve yê wilo li mêj kê. Nikare bê wela ez ê betal bikim. Ama Müslüm camiyenin de o Yegane kurmancı. Dise satır xwendin yekî ez kirim binê wela wallah Xwenanê bêj kurmancı ketê te dirêj Farsiye dêna. ما او یگانه او یکانه گفت نه Ne ne parez da. تمام این معنی یکانه برای چیه؟ Ya pîrek zarokekî 12 salî karê balix nebû karê bê destmêj rajê Qur'anê û bê destmêj karê hemû kes karê bixwînê lê nikarê rajê da. Anê. Ten gerê pêşewa çê de pêşewa. یکانه دائمی چلیکی پیرنش کن Pêşewa de çê. شما شو چی یکانه نه یکال پاشه کن Ame û çelikê wê hene. Çend carin benim bir meyro birazek deyip teni bu hani Belê îstîxaret şekî baş e. Tenê yek. Belê ev bitcoin tiştekî heram e guneh e. Çelik böyle hasebi. Aleyküm selam. Bir hocam her zaman saçma şey. Sen gazda şu. Fermada bu me. Ona da tane be mas. Başka olacağım. Anu qad hazam. Henûlo gerkirnûlo işlu hoş dibe. Belê gelê temaşevan bi Xwedê civat Buna bu zivê lazım. rast e civat jî dengê wê tê. Belê. Dekam çav bikin wela civat jî dengê wa heye. Têde xilas ket jî. Arê gelê temaşevan min wê di weşana xwe zindî bi dawî bikin. Keçik dibê ku heft salî de zarokê me di heft salî de bên mêşka û em bê xwe binixumêne. Erê ew keçika heft salî nuxmandin jêre ne ferza lê ji dê û bavê wê re ferza ku pê bidê nuxmandin. Ha go balix bû şûn da îdî go ji wî re jî îdî ferz dibe. Kamil bu kamil. Erê. Belê gelê temaşevan bi xatirê wa mala û tev da va. Min di xêr û xweşê de selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Video vizyonu.